Platforma Çalakiya Kantona Reqayê her wiha Kongra Star a Kantona Şehbayê îro li dijî êrîşên dewleta Tirk xwepêşandanek li dar xistin. Di xwepêşandana ku li ber avahiya Meclisa Sûriya Demokratîk a li Reqayê hat lidarxistin, şêx û rûspiyên bajêr, siyasetmedar, rewşenbîr, hiqûqnas û rêxistina civaka sivîl beşdar bûn. Di xwepêşandana Reqayê de hate gotin ku hedefgirtina binesaziya herêmê sûcên şer in. Her wiha bang li rêxistinên mirovî û civaka navnetewî hate kirin ku raporên têkildarî sûcên Tirkiyê li ber çavan re derbas bikin. Her wiha di xwepêşandana ku li Kampa Berxwedan a Şehbayê hate lidarxistin de, Kongra Star, tevger, rêxistin û saziyên jin beşdar bûn. Di xwepêşandanê de hate diyarkirin ku her çiqas êrîş zêde bibin jî dê jin di refê destpêkê yê berxwedanê de bin. Tevgera jin bi tevahî. Em îro weke Tevgera Jinên Azad em li herêma Şebe di kampa berxwedanê de em derketine em ê vê çalakiya xwe bikin. Li dijî êrişên dewletê Tirkiyeyê hovane yê seranserê Rojava pêk tîne. Ev çar pênc roj in êrişê dewletê Tirkiyeyê nesekinîne. Li saziyên bingehîn dixîne ji bo derfetên jiyanê li ser gel bisekinîne. Em wek jin em li hemberî vê bi êrişê dewletê Tirkiyeyê neqebûlkirina me, nerazîbûna me li dijî vê em ê li qada bin, em ê li ser linga bin, em ê çalakiyê xwe li dar xînin heta ku em êrişên dewletê Tirkiyeyê têk dibin. Bi hemî teknîkên pêşketî ji China.